Navê Yezdanî Pakî Dilovan. Ez ê vê çîrokê ji we re bibêjim. Salê 1979 birê min çûbû rehmetê li Reqayê. Du kom vegirtibûn qet ji Efrînê heya Dêrikê dihatin. Çûn bi rê rê sitiya çara çûn mela kanîn mele navê wî jî Kefensoyan e. Bi tirkî Kefensoyan yanî kefenê miriya jê dikê. Mele ye. Rabûn mele hanîn mele mûrid bi kurmancî xwend, bi kurdî xwend. Mûridê Berzencî. Bi soranî ez bi zorê jê fehm dikim. Kalê halî emrê wan 70 80 tiştekî nizanin. Xort gilî jêr rûniştine, xortê diktor in, mihendiz in, seydelîne zar û manê zarî wan e, vana zarine jêr dune, kal gî jor û din. Salê hemû elo kuştî ew dibê ê 27 sal in. Xelkê me yî berazan. Min dî xwend got ji Hicaz rabû Mihemedê yetîm li ser wî daket Quranê Kerîm. Em kirin ummeta xeyril beşer tabi'ê muqtedayê namwer murid dirêj e. Ku wî xelas kir xorta tev dar min mêze dikirin. Ê min jî porê min spî ez ji wan natirsim ji kala. Min got mele got çi ye? Min got li ser ez ji muridekî min jî ez jî wê bixwînim. Ê got de bixwîn. Min got ji Hicaz rabû Mihemedê yetîm li ser wî daket Quranê Kerîm. Ew Erebê Hicazî reşî wekî ker pê bûn ummeta xeyril beşer. Ew Erebê xûngurxurî wekî gur diz û tolaz û talakir û rêbir hatin ketin welatê me bi şer. Serê zanê me jê kirin nezan xapandin bi gotinê Sellû ala Muhammed û Allahu Ekber. Ew ovên esrê cahilî xwarinê wan cerdon û kêzik û mişk û kulî. Hatin werketin welatê me bi enfal li ser me bûn sehabî û bûn welî. Ala xwe hildan ala me ket. Qîzê me birin cewrê xwe mehl kirin malê me talan kirin ji ber va dan me hûrî û cennet. Şal û şapik ji me kirin kerasê jinê xwe li me kirin. Çarkê dilê zilê xwe dan serê me kum û kolo serê me danî çarkê jinê xwe dan serê me igalê devê xwe danî ser. Navê me Azad û Şêrgo Cemşîd bû navê me kirin Xelef û Casim û Ugla. Simêlê me dirêj bû simêlê me kur kirin. Rî me dirêj kirin em kirin sivî devê me devê qirt kirin. Ma çi bikim birader Ma çi bikim birader me berda olê ez da hêpak laleşê nûranî zeredeştê pêxember. Kitabê me tev da şewitandin. Tarîxê me nemam ji xwe re kirin kole û xulam û rêjber. Eyad kurê Xenem, Eyad kurê Xenem, qaîdê Emer kurê Xetab sehabî pêxember. Eskerê xwe meşa ser welatê me, welatê me konkê Ereba hanî ji pêz meşiyan hanî li ser erdê me heta man vegirtine heyan ha mane li ser. Çiqas birc û kelê Kurdistanê hebûn, tev da navê Kurdî ser rakir navê Erebî danî ser. Bajarê Bavra Girî Bota Nuh pêxember Kurd bû ji Kurdan re ava kir navê wî danî Diyar kurê Umer. Bajarê Amed berî 5000 sal navê wî Mamed bû paytextê Kurdê Mîdî bû navê wî kir Diyarbekir kurê Waîl. Bajarê Reqê leşkergehê Mîtanya bû berî 3600 sal navê wî kir Diyar navê kir Diyar Meder. Ma çi bikim Selahedînê Eyûbî ew rêberê nezan ew rêberê kur kur xortê me kirin esker bi destê Ewropiya dev da kuştin dan malbatê me avêtin welatê Erebistanê wan da bûn man der bi der. Tirkê Selcûqî Osmanî ew jî hatin ketin welatê me. Xwe kuşaşkê xwe mezin kirin cibê xwe fereh kirin Tirkê Quranê ewilî pîxwan bi xapandin em ji xwe re kirin ker welatê me tev de zevt kirin gundê me de camî ava kirin medresa ava nekirin em ji xwe re kirin rêcber xortê me kirin esker pê welatê xelkê standin Bi hezara xortê me diçûn ve nedigeriya nek nefer. Teter û Mexol ew jî misilman bûn. Welatê me xirab kirin. Kitêbê me avêtin avê Diclê wan dabû. Hibrê ku Dicl hibrê şîn bû wan kitêbê wan dabûn ser û ber. Em van dikin em van nakin. Law guh nedin. Baqil bin, hişber, hişyar bin. Em ê zan hindik in, li hamberê me sekinîne Kurdê Sofî Şêx ew ê wekî ker. Ker jî ku dikevin kotkî. 10 car dikevin kotê carî nekeve kotê. Em 10 car dikevin kotê giya 11 dîsa em dikevin wê kotê. Ê gelo em xerabtir in ji ker. Allahu Ekber, Allahu Ekber.